Gelê Bakur û Rojhilatî Sûriyê bi her awayî piştgiriyê didin Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Îro bi dehan ciwan û kesên temen mezin bi girseyî herikîn qadan û got heta serkeftinê ew ê piştgiriya berxwedanê bikin û bêdengiya navneteweyî ya li hemberî êrîşan jî şermezar kirin. Bijî berxwedana Eşrefê! Nexweşxaneyê me giş di Amedê de ne, giş Cihûziya kamil de ne ji bo birîndarê ê Şêx Mesûdê Eşrefiyê tên. Xurfê me emeliyata cahiz in. Li nexweşxana Hesekê, Qamişlo, Amûdê, Dêrikê giş amedin do biryar me stend me giş kirin herekê de û ji bo birîndara bi ji bo nexweşa bi ê ji wir derdikevin. Bi taybet li dijî karmendên tenduristiyê em bêjin yê nexweşxaneyê jî wir kuştin yanî hatin em bêjin ewna kuştin û derbasî nexweşxaneyê jî bûn. Wan vê kiryarê çawa dibîne yanî sûcekî çawa ye? Dê ew ya yanî dimîne nexweşxane yanî nexweşxane cê nexweşa ye yanî çênabe kes lê xit.